Şinavendan uçağına radyoya denge gelden başkodarın hecayir uçarda hitirme 2025 düşemli Brüksel saati 11 lamede 12 hemen uçağından var ojede peşkeş bikendem dam azadiyar heber apoya. Navendara ki handunu çepemeniya HPG tekildarı salvegera çülüsiyemin açarda yitirmeye dahuyan ekda. De şahsi berxweden rojiye mirine yamezen Kemal Pir, Xeyri Durmuş, Akif Yılmaz ve Ali Çiçek'te şehiden tekuşun azadiye hemu hatın birani. Navende bahset çanda berxwedana ya gele kurt ger ku beçava bava kirna pekekere ve guheri tekuşuna gele kişoreşker uha gut. Berxwedana çarda yitirmeli dici zehta teslimiyete u işkenceye zindana amede behişmende keşoreşkeri u bavareke kurt hate desbekirin. Ve ki rahi berxwedana partiya me pekeke nişanda. Ve rahi ispat kir ku lehemberi her jure zeht işkence u erişel lehemberi apojiyan tene beden ji mabe ve li berxwebde. U ev berxwedan ve bir ser bikeve. Rahi berxwedana ya çarda yitirme ya bu fedakarı u fedayiti alame ya tekoşine gihent az da heri بلند دناوا چلو 2 سالین در باسپوی ده ختامه یا تکوشین دیارگر و به چاوکانی هر مزن و هزا کو بریارداری و داخوازا برخودان دامه هپگجی وکه هزا فدایی شوبتار هری پیش ایوه خطیه جنها و پیوجی ام شوبتار ره فدایی اپوی بن ام برنگ کی راست همو ارکن خو بجیه بینن و نونرتیا و بکن لسر و بنگه ام روجا رومت یا نتوی یا گل کورد پیروز دکن جگرتیان پیام برای برخوردانی چارده ترمی بر به سرکفتنه و گرتیان جتوگر آزادی یعنی گرتیان ترکیه و باکور کردستانه دو سال وگرا چروسیه مینا برخوردان روزی مرنیا چارده ترمی داخویانی دا گرتیان دکزیتا محمد hayri Durmuş Kemal Pir Akif Yılmaz و Ali Çiçek'te hemu şeyden azadi به bir ani ugut em soza xwa dubare dikin ku em hatta daviye xwedilik evne şopiya şeydan derkevin برخوردان چارده ترمی فاشیزما 12 ایلون تکبر Rebaza serkeftina Kurdistan rasti gele Kurd militaniya apoya hatekirin. Reber apoji gut çardehi tirme rahi PKK u rebaza tekoşina gel o militanen duxazın bi ser bikevine. Rastiya tevgera azadi eliser ve mirateya van lehengen ku destan nivisin u bi fikir u felsefe reber apo gele Kurd ji tunebune rizgar kirin hate ava kirin. İroji gele Kurd gelinli Türkiye u Ruşata navin bi manifestoya açtı u civaka demokratik ver bi serkeftir evedimeşin. Leser ve benge ام بانک لگلی خو او هوریان خو ین زندان اندکن کو لسر خطا کمال پیر خطا 14 ترمی هین باشتر فهم بکن او به پارادایگما دمانو یا ریبر اپو تکوشینه مزین بکن Yaşar İsmailoğlu gut serokapo mroveke efsuni u bandore niviskar helbesvan u lekolinere Kıbrıs'e Yaşar İsmailoğlu zede 5 salın London'e demine u çıl salındı ji dost çıl salınji dostaniye jigele kurtedike ve hemen demede dostaniya viya breber aporeji dostaniye ke kadime İsmailoğlu'ye nahal London'e demine ji ane ferakhvi gut danina çekan teslimiyetine deskeftiye Guhertinek luguri konjonktüra demeye dama inkar qadiya unha tekoşina demokratik hatiye desbekirin deve seruka po azat ve urala xayamezin u diruki bilise ejve ke bawer dikim eğer em bi sabr bin u kareki baş bekirin ve deskefti ji mezin bibin İsmailoğlu Diyarbakır ku pişti 26 salan dama dengere berapo bihis giriyaye u gut pora seruka poji ve ke yamen spibuye le iradeyavi de cihdeye limenevi bandor le milyon anker deve edi azat ve bejber kuvve hin behtir helberine İsmailoğlu daviya haftına xwede beje Türkiye'ne çare bu kurdan rel hevbike be taybeti rewşal ruşata navin Türkiye'ne çare ve ekedi hele dema perskereka Kurd hate çare serkerin ve perskereka Kıbrıs seji çare serbe paradigma seruka poveli tevaya ruşata navin perskereka çare serbike paradigma cevaka demokratik gavek diruki siyasi u set saliye Yaşar İsmailoğlu veke dosteki 5 salan yere ber apo peyamekşan dogut ez geleki heş jitez reber apo dikim em li bendene ku te dinava xwede bibinin çareseriya ku me jinava çıra ve rızgar bike te peşkeşkirin baveriya min abit tam reber apo hevaltiya ve heye
Nabe ku Pirskireka Kurd bi têgihîştina ewlekariyê bê nirxandin Hevseroka DPP Çiğdem Kılıçkıruçar derbarê merasima 11 tirmê ya Koma Aştî û Civaka Demokratîk û Şewitandina Çekan ji Anêfera Axivê got pêşenga Komê Hevseroka KJK besê hozat bû. Ev jî girîngiya jinê ya li tevayê tekoşîna azadiya Kurdistanê de nîşan dide. Ev pêvajî di rojekê de ava nebû, bi daxuyaniyên hatin dayîn jî di rojekê de nehatin amadekirin. Em jî cîhan jî dizane ku ev pêvajû piştî hevdîtinên demdirêj hatiye dest pêkirin. Divê raydarên dewleta Tirkiye vê gava dîrokî rast fêm bike û li gorî wê tev bigere. Besê oza ji balkişan ser noxteyên krîtîk û îşaret bi reformên nû serrastkirinên qanûnî û destûra bingehîn kir. Çiğdem Kılıçkıruçar wiha dewam dike. Şandeya ji sîh gerîla lîsteya çekên îmhakirî radest di şandeya îhadê tîv û ûhê dikirin û vegeriyan cihê jî hatin. Herkesin beşdarî merasimê bûn hestiyar bûn. Dayikên ku beşdarî merasimê bûn hesreta ji zarokên xwe re anîne ziman. Em behsa têkoşîna 50 salan ya gelê Kurd dikin, nûnerê vê têkoşînê jî gerîla ne. Wan nûneran bank li dewletin desthilatdarî derdorên civakî û aktorên diniyên siyasî kirin ku bi erk û berpirsiyariyên xwe rabin. Çiğdem Kılıçkıruçar herî dawî dibêje tevgera azadiya Kurd rêbera po û gelê Kurd gavên dîrokî avêtiye. Lê raydarên dewlet û desthilatdarî gaveke navêtine. Nêzîkatiyeke hukukî ya ku Kurdan nas dike jî nîşan nedan tenê daxivin. Gelê Kurd qebûl nake ku têkoşîna wan bi terorê bê penasekirin. Banga Aştî û Civaka Demokratîk li ser esasê revabûn û qebûla civakî hatiye kirin. Her gava ku bê avêtin ji bo demokrasiya Tirkiyeyê geleke girîng e. Divê dewlet û desthilatdarî asta gotinê derbas bike û demil dest gavên şember bavêje. Peşmergên derîn gotin kilîda serkeftina gelê Kurd yekîtiya nivîskar û peşmergên derîn Mihemed Hemze tekildarî çekdanîna PKK ji Ajansa Rojnivîs re Axivê got PKK ne ji kêfxweşiyê ji ber zilma mezin ya li ser gelê Kurd rahişte çekan. De encama têkoşîna nîv sed salî de zilim û înkar mahkum kir. PKK ne ji tirsê û ne ji têkçûnê çekdaniye wan armancên dihatin xwestin bi dest xistiye. Mehmed Hemze rêz û hurmeta xwe ji bo keseyetiya rêber Abdullah Öcalan nîşan da û got Abdullah Öcalan ne mirovekê asayî ye. Ew ji nava dilê Kurdan derketiye û wek mucizeyek li Kurdistanê xuya bû. Tevî komploya nav netewê jî çok li ber dijmin nedanî. Ez rêz û hurmetê nîşanî berxwedana wî dikim. Hemû daxuyanî û helwestên wî yên di girtîgehê de di berjewendiya bilind ya gelê Kurd de ne. Ew ê tu carî ji bo her tiştekê ku ne di xizmeta doza rewa ya gelê Kurd de be tawîzan nade. Mehmed Hemze herî dawî got PKK hêzek xwedî azmûne û ne alîgirê şer e. Ew ji bo aştî û serkeftinê şer dike. Divê qonaxê de tişta herî girîng ew e ku Kurd yekdenk, yekgirtî û mil bi milin ji ber ku ev kilîda serkeftinê ye. Şewata li İzmirê gihîşte ser rê şewata ku dû êvarê di navbera taxa Hacı Ömerli û Çatlıderê de di nava Mêrgê de derket ji ber bandora bayê belav bû. Şewat gihîşte rêya di navbera Çanakkale û İzmirê de. Ji ber dûmanê dîtina mesafeya wasayî tankên bû û ji bo tevdîrê otoban hate girtin. Müdaxeleya koman ji bo tefandina şewatê didome. Şaredarê CHP'yî Şîliyê Özgür Kabadayı hat girtin. Şaredara navçeyê İstanbulê Şişliyê CHP'yî Özgür Kabadayı di dehê tirmehê de bi îdaya ji bo kirina sûç rêxistin ava kiriye hatibû binçav kirin. Kabadayı duh bi biryara dadgehê hate girtin. Li gel Kabadayı çar rêveberên şaredariyê jî hatin girtin. Bi girtina dawî re hejmara şaredarên CHP'yî yên hatine girtin derket 17. Belê godan jemerû çên saat 11 pêşkêşkirin ana xatirê we demiş.